انهيار بناء سكني مؤلف من 5 طوابق. آواییەکێ ji pênc qatan li taxa Eşrefiyê Hilweşiya piştî ku agahî gihîşt tîmên berevaniya sivîl berê xwe dan cihêbûyerê. Dest bi lêgerînekê hûra meydanî kirin, li gorî zanyariyên destpêkê Çaxor û malbatek dibin kavilan demabûn. Nehatîmên me bi hemû hêza xwe dixebitin ji bo leskirina proseya rizgarkirinê, zanyariyên destpêkê diyar dikin ku avahî kem bû û rewşa wê ne baş bû. Her wiha di jêrzemînê de av hatibû dîtin. Emîro hatin da ku kelûpelên xwe ji malê derxînin me sê kamyonetên biçûk pîkap anîn. Me ew li vir sekinandin û me yek ji otomobîlan bar kir. Em li derve rawestiya bûn lê kurê min û şeş xortên din çûn hundir ji nişkava avahiyê Hilweşiya.